Yekane markaya Kurdan Heftreng me em bi xwezayî bizanîn tevî vê pêşangeha bûn. Heftreng du xetê wê gelemperî henin. Yek ew e ku cil û bergên netewî û gelêrî, xet û motîfên gelêrî û netewî bi tu awayî destê xwe nedêkê wek xwe wek bi halê resen bihêlê pêk bînê û pêşkêşî gel bike. Yek jê jî xeta ku em zêdetir girîngiyê didinê ew e ku bi van cil û berga, bi van renga, bi van nexşa, bi van motîfa em cil û bergên netewî ên nûjen çêbikin. Dîsa bi heman awayî armanca me ev e, em dixwazin vî tişta bikin. Me bihîst ku li Amedê wê pêşangeha modayê çêbibe û em fikirîn ku bê rengê Kurdan, bê Kurdî, bê motîfên Kurdan ev tişta wê kêm bimîne. Em bi her awayî tevlî vê xebata bûn û me bi her awayî mora xwe me nîşan li vê pêşangeha xist me nîşan da ku ev ê dera Kurdistan e cihê ku Kurd lê dijîn û rengên ku li van dera milet pê dixwaze bijî rengên kurdewar in, rengên kurdîn in û em jî slogana me ji xwe xema me xemla we ye. Çawa ku ji Melayê Cezîrî û vir de em armanca me ya beşdariya pêşandanê jî ev bû, temaya me jî ev bû. Destpêkê cihê me û fuarê de em dikarin bêjin tevlêbûna em bêjin Îraniya. Nava kargehê û fuarê em dikarin bêjin beşdarvanê ku ji derva tên wek Orta Doğu fuarî tê danasîn. Ji ber vê qasî ji Îranê, Iraqê hetanî em bêjin Azerbaycanê jî beşdar hebûn. Di wî alî de me hinkî de danasîna xwe da kirin. Yanî ji karê vê dira zêdetir danasîna markaya Kurd, markaya xwe me li vê dira bi wan da kirin. Ew pir.